Ev camêrên ku hûn li pişt min dibînîn kî ye? Haco Axa ye temaşevanên hêja. Bi gelek dîmenên cuda de me Haco Axa anî ser ekranên Rûdawê. Haco Axa, ez ê çima îro behsa Haco Axa bikim? Ji ber ku Weqfa Haco Axa hatiye avakirin. Vê ji we re bêjim. Binemala Haco ew weqf ava kiriye. Haco Axa kî ye? Dibe ku gelek kes meraq bikin. Yanî kesayetiyeke gelekî naskirî ye li seranserê Kurdistanê lê dîsa jî we re bêjim kesayetiyeke kurdî navdar e Haco Axa. Xizmetên gelekî mezin kirine. Axayê eşîreta Hevêrkan bû. Di sala 1926 an de derbasî roj avayê Kurdistanê dibe bi xwe berê xelkê Bakurê Kurdistanê. Yek ji damezrênerên Komeleya Xoybûn e di sala 1927 an de. Piştre edî li herêma Cizîrê dibe berpirsê Komeleya Xoybûn. Di sala 1940 de jî koça dawiyê dike. Weqfa Haco Axa li bajarê Qamîşlo bi amadebûna hejmarek rêkxistinên civaka sivîl li gel kesayetiyên rewşenbîr û niştimanperwer civîneke berfereh saz kir. Weqfê çi xwestiye binêrin. Ji Fransa xwest ku peymana di navbera pêkhateyên Cizîra herêma Cizîrê de û Fransa de wê demê peymanek çêbûye. Sala 1932 de ew peyman çêbûye. Weqfa Haco Axa xwest ku ew peyman yan jî bendên wê peymanê werin cîbicîkirin. Bendên peymanê çi bûne? Yek ji wan avakirina rêveberiyeke taybet bûye ji bo herêma Cizîrê. Parastina maf û adetên pêkhateyên Cizîrê bûye. Fransa herêma Cizîrê divê biparêze, yanî li gora 1932yan binêrin wê demê çi peyman çêbûne. Fransa bi erkê pêşxistina aborî, çandî û civakî ya herêmê rabe. Bendên peymanekê bûne di navbera Herêma Cizîrê û hikûmeta Fransa ya wê demê de di sala 1932yan de çêbûye. Ez ê îro li ser vê mijarê biaxivim. Gelekî balkêş e bêguman. Zîwer Haco, endamê Weqfa Haco ji Swêdê ji Sandviken li gel min e. Kek Zîwer, bi xêr hatî, dema te xweş be. Silav û rêz Serçava. Ser çavê te sax bin. Destpêkê min hez kir bizanibim ev weqfa ku hatiye avakirin ser xêrê be. Pîroz be. Hûn çawa we çawa hate bîra we ku hûn bendên peymana 1932yan careke din werin cîbicîkirin? Kek Dilxwîn silav ji te û temaşevanên te re destpêkê. Ev dem îro di şibehe gelekî di şibeha dema tesîsa dewleta Sûrî yanî salên bîsta û salên sihî. Belê. Di wî wextî de careke dî dewlet ji nû ve hate avakirin. Îro jî piştî hilweşandina rejîma Be's û malbata Esed Îro dewlet bêje bêje nemaye, ji nû ve tê avakirin. Çawa ku di 1932 de Kurdan ew jê re digotin peyman yan jî daxuyaniya Kurdî Mesîhî ji bo otonomiyê. Di wî wextî de xwestin daxwazê Kurda bi cih bikin û mafê Kurda bi dest bixin. Îro dîsa eynî ew dema Em dixwazin careke dî ev peyman ji nû ve were vejînkirin û mafê Kurdan hîn li cih in. Eva bû zêdeyî ji tesîsê ve em bêjin zêdeyî eva sed sala tiştek nebûye. Tiştek Kurd bêmaf mane, Kurd hatine çewsandin, Kurd destûra Sûrî de nebûne. Em dixwazin careke dî îro vê peymanê, vê daxuyaniyê vejînin û karibin mafê Kurdan bi dest bixin. Baş kek Zîwer, tu heqekî we li Fransa heye? Yanî Fransa dewleteke xwedî bandor e. Ji berê de ji berê de Fransa soz dabû mixabin Lê ew soz bi cih nehatin. Îro jî Ferensa di Sûrî de xwedî bandoreke, xwedî roleke, dewleteke mezin e, dikarê dikarê tesîrê û Ferensa di hemû daxuyaniyê xwe de jî kê dibêje gereke mafê hemû pêkhateyan bi cih bibin. Em hêvî ne ku dewleta Ferensa careke dî arîkar bê, piştgiriya Kurdan bike ku mafê Kurdan yên netewî di Sûrî de û destûra Sûrî de bêne. Cîbicîkirin. Baş e. Niha hûn behsa peymanekê dikin ku di sala 1932 diyan de hatiye îmzekirin. Kesek heye niha li Fransa hûn pê re bikevin pêwendiyê û behsa bendên wê peymanê bikin? Yanî ev li wir me ew vejîna wê me çend kopî jê çêkirin, çend nisxe ew ê ku beşdar bûn serkirdayên eşîran, malbatan, şexsiyetên civakî, kesên rewşenbîr, zana, mamosteyên zanîngeha, kesê ku beşdar bûn nêzîkî 200 kesî beşdar bûn hemû careke dî dokument amze kirin. Ev dokument bi rastî me ev dokumenta ku niha vayê destê min de ye ez pêşkêş dikim halo pênc ew nêzîkî kamêrê bike bira em bibînin kak Zîwer. Aha. Ev na me careke dî me yek jê me da destê mesedê me yek da destê encûmenê ya ê din jî kê gereka çêvedaniya Haco yanî Weqfa Haco bigihênê ber destê ew neteweyên yekbûyî, Yekîtiya Netewan û ya dike ewekî jî bigihênê ber destê Yekîtiya Ewropan. Baş e, ev weqf, armanca vê weqfê, avakirina vê weqfa Haco Axa çi ye? We ji bo çi ew weqf ava kiriye? Ew weqf xêrxwazî ye. Destpêkê de xêrxwazî ye bi rastî. Û weqf gelek erkê wê hene, armancê wê hene. Yek jê pirsa wêje û zimanê kurdî, pêşxistina wê li derveyî welat, li nav welat de. Piştgiriya hunermend û hunermend û rewşenbîr û nivîskarên kurd e. Arîkariya hejarên hejarên kurd e li Kurdistanê. Arîkariya penaberan e. Yanî gelek armancên weqfê hene. Lê bi rastî weqf yanî îmkanê me jî ne gelek in ji ber ku îmkanê malbatê tenê ne bi rastî. Em ti pere tiştekî arîkarî yan jî ew weke bêjin piştgiriyekî ji derveyî malbatê heta niha nehatiye. Bi tenê îmkanên endamên malbatê ne û gelek kar jî heta niha hatine kirin bi rastî. Lê me dît ev vê carê jî kê ji ber ku rewş rewşa îro tê xwestin piştî hilweşandina rejîmê û rejîma Be'es û malbata Esed me firset dît ku carke dî em hewlekî bidin bi hemû şexsiyet û û serekeşîr û malbat û rewşenbîr û kesên civakî yên xwedîbandor li Rojavayê Kurdistanê ku em karibin careke dî vê vê wê wê daxuyaniya 1932 vejînin û bibine piştgirî ji tevgera Kurdî re. Yê me em em ewekî civakî ne yanî em em yanî çi dibêjine em eweke rêxistineke civakî ne em ne siyaset siyasetmedar in em ne alternatîv in ku em bê xwe bixine şûna partiyên siyasî de em partiyên siyasî yê Kurdî tevgera Kurdî weke nûnerên rasteqîne yê miletê Kurd dibînin lê me xwest em ji wan re bibine piştgir. Yanî hinekî hewl bidin civaka sivîl jî kê tev bigere û mobilîze bibe û karibe bi erkekî xwe re be. Hûn nafikirin yanî navbênkariyê di nava aliyên siyasî yên Kurdî de bikin? Yanî ji me bê xwestin em dikin yanî em hêvî ne nêzîkî hev dû bibin yanî ev bi rastî gereke ew bêhtir ji her kesî pê bifikirin ku Dem dema ne dema nakokiya ye, dema hin istihqaqa ye li ber dest in ku li ser destpêkê de destpêkê de ew istihqaqê ku hene mafên netewiyê Kurda bi dest bixin. Paşê îde weke gotî îde di rêya hilbijartina re di rêya sindoqê de kî dikare rêvebiriyê bike, kî dikare xurttir bibe bi rengekî demokratîk ew mafê hemû hêzên siyasî ye. Lê niha bi rastî dem ne dema nakokiya ye. Em spasiya Herêma Kurdistanê û Serok Mesûd Barzanî dikin ku ev navbeyndarî kiriye. Bi rastî em hêvî dikin ku ser jî bigire. Kak Zîwer tiştekî din ji mala Haco kesek li welat maye yan hemû koçber bûne? Piranî koçber bûne, mixabin. Piranî koçber bûne, ew jî Hûn hemû dizanin yanî di şertê jiyana di bin rejîmeke dîktator de ku bi hemû rengan. Yanî şerê Kurda teva hatiye kirin lê ez dikarim bi taybetî bêjim ku şerê malbatê ji aliyê aborî ve gelekî hatiye kirin. Yanî ez dikarim kêmayî ji te re vê bêjim kek Dilbixwîn, yanî ji 1182 hezar donim erd yek bost erd nedan hemû dewletê hemû birin. Ji we standin? Helbet. Erdê we erdê we ji we standin kek Zîwer? Dewletê erd hemû hemû musadere kir. Çiqas donim? 182 hezar donim erd. 182 hezar donim erd ji we standin musadere kirin yanî. Musadere kirin û li wê dê ew kembere erebî jî li wan gundê ê ku ê malbatê bûn li wir cîbicî kirin. Ereb anîn di nava erdê we de bicî kirin. Ereb nava erdê me de bicî kirin. Belê. Em hêvîne ew jî rabe yanî ev rejîma nû ku hatiye. Hûn gerek e hûn hûn ê xwedî lê derkevin yanî mesela hûn ê ji hikûmeta nû ya Sûrî daxwaza vegerandina wê erdê xwe bikin. Helbet ême wextekî wextekî dewletê yanî dewletê xwest ku ew ê bide me yanî weke tawîdeke diravî bide me ew qebûl nekir û ya dî jî xwestin hin erd ji dêrê ve erdna rexê çiyayê Ebdilezîz bidine me me ew jî qebûl nekir malbatê bi nivîsandin nivîsandinek derxist daxuyaniyek derxist ku ême em erdê xwe eger em tawîda bistênin hera bistênin weke ku me erdê xwe firot yanî me me da dewletê me ew jî qebûl nekir. Baş. Min xwest tiştekî din bizanibim yanî vê vê yanî bi rastî gelek kesên hêja weke te di nava ji nava binemala Haco derketine yanî mirov rast bêjî hunermend in, nivîskar in, xemxurê welat in. Gelek kesên yanî li Rojavayê Kurdistanê kêm kes hebûn navên wan Kurdî bûn navên we Kurdî bûn bi rastî. Mirov vê rast bêje yanî we xizmeteke mezin kiriye. Hejmara nifûsa mala Haco çi qas e kek Zîwer tu zanî? Yanî hejmar zêde 100% nizanim lê em ez texmîn dikim em nêzîkî zêdeyî 400 kesî ne. 400 kes? Ê ku ne paşnavê we Haco ye. Baş. Gelekî spas. Mala te Spas, gelekî spas. Ser çavên. Dema mirov behsa mala Haco dike yekser Ciwan Haco bêguman tê pîra mirov. Hunermendekî gelekî meşhûr û naskirî ye. Tenê min navê wî got gelek hene bi rastî têne hezkirin ji we. Mala te ava Zîwer Haco endamê Weqfa Haco ji Swêden ji bajarê Sandvik. Spas xweş.